Mawê çend salan e êşên dilî û demarên xwînê bi egerê serekiyê mirinê li parêzgeha Duhokê tête danan. Ed sala 2020 ê jî de 1149 kesan bi vê egerê giyanê xwe ji dest daye û li pêşiya qurbaniyên koronayê û nexweşiyên dîtir têt. Ew kesên ku li parêzgeha Duhokê giyanê xwe ji dest dayî li sala borî 4805 kes giyanê xwe ji dest da li sînorê parêzgeha Duhokê. Giringtirîn egerên mirinê li parêzgeha Duhokê pêk hatin, 1149 kesê ji wan ji egerê nexweşiyên dilî û demarê xwînê giyanê xwe ji dest daye, 1116 kesa ji nexweşiyên vegir ku ji wan jî nexweşiya koronayê bûye, 453 kesa ji egerê nexweşiyên mêşkê û demarê xwînê giyanê xwe ji dest dan demarê serî. Nûjdarekî bispor jî dibêjît, Egerên tûjbûnê bi êşên dilî û egerên mirinê diyar nînin û ta niha hîç vekolînek di vî biyavî jî de nehatiye encamdan. Ji ber ku gelek eger hene dibine rêxweşker bo êşa dilî, ji wana jî xwarin û fişarên derûnî û livîn û werziş. Yani em nizanîn gelek boçî ev jimara mesaxê dilî çi tiştî sedê edê zext gelek hene çend zext hene zexta wan çend e an gelek nav Kurda da gelê ku du yani şîkirin û gel pismam û dotmam ye nesaxiyê dilî wextê xwedê din nesaxê dilî hene ev van tiştan nizanîn çi ye sebebê بوچی ev بوچی jimara hin gelek me heye dûkê. Ev jî taben parçekeş ev hasa mirov bişê çêkitin em bizanîn sebebê nesaxiyê çi ye, sebebê mirinê çi ne. Xelek werzişê nakin, xelek guhxuran nexwarina xwe, xelek nalivin, werzişê nakin. Ev gelek tiştê tên têlit ev jimara bilind bibitin. Rêveberê Senterê Azadiyê Neştegerî û Nexweşiyên Dilî li Duhokê jî dibêjit, Ev e arêşeka cîhaniya sertaserî ye û ta niha wekû pêtivî serederî digel vê êşê nehatiye kirin. Ev e ne mişkîla Duhokê ye. Ev e mişkîla alemê hemiyê ye û alem hemiyo pê ve şeqiliye. Yanî tu ji Amerîka bigirî heta tu biçî Awistralya mişkîla alemî sebebê yekê wefatê dil e. Bes lazim bijîn em dê çi kein ku duh kêm bibît. Îhtîmala îhsaiyatê di menteqê dî ne gelekî dirist in û nûke heçiyê mir dibên sebeb korona ye, sebeb korona ye. Ber hindê yê dixwe yê diliyê di kêm kirî. Ez ne behsê cîhanê dikim. Nûke cîhanê jî tu sehkeyê nefsa tiştî ye, sebebê yekê yê mirinê her dil e. Li Amerîka bigire, li Ewropa bigire, Asya hemiyê bigire. Bes eke em behsê Iraqê bikin, îhsaiyatê di Iraqê dibê serûber in gelek û kes dirist îhsaiyata nake. Êşên dilî herdem li rêzbenda yekê û egerên mirinê li Duhokê têt. Lê ta niha hikûmet li ser vî babetî nerawestiyaye û eger û çareserî destnîşan nekirîne û kar ji bo kêmkirina rêja mirinê nehatiye kirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.